Navê min Nisrîn Şabo ye. Ev xwe ji navçeyê Mobata ji merkezê bi xwe me, ji gundî Mobata me. Enê bi xwe Mobata bi xwe tê weteya ena hezkirinê, enê mihebê bi xwe navçe tê wê manê wek Mobata. Enê bi xwe Mobata wek jinik elewî li wê derê enê em çi pêkhotî hene em di Mobata de dieyşin bi hev de re. Sunî hene, elewî hene, mesîhî hene, ermenî hene. Hine em giştî çi qas mukewînet hene zot em di wê navçeyê de bi hev de re dieyşin. Ke wek gundekî erê berî şoreşê yimkin hinkî wanê taybetmendîk xwe hebî di nav çay wanê di derdorî navçeya gundogî de wek taybetmendîk xwe hebî na elewî bî wanê hinkî dext ser me hebî hinkî wanê bi çavkî ne ew li me dinîn lê piştî şoreşê Rojava çêbî wanê ke wek elewî zot hat îlan kirin em bên wek di şoreşê de em bên wek jin wanê berê destpêkê de wanê jina me Ciyê xwe de wek meclîsa de digirt, wek wanê wek jinik wanê konî di tê de deng kiro, mafê xwe hebî, heqî xwe hebî deng kiro, nirînê xwe bido li hember zilom der. Wanê vê tişta taybetmendîk me navçeyê Boşqe hebî wek gundî Mobeto. Lê piştî şoreşê hîn zêdetir wê tişta me re çêbî. Wanê wek jin me koniyê heqê xwe deng kiro, me mafê xwe bixwest. Wanê hinkî doxûta ser me wek derdorî me derbas bîn çûn. Hûn ê tim derdorî me çi dikirin ino em nohiyok bi tenê nin wek elewî di wê pêkhotî di wê navçeyê Efrînê merkezê giştî em wek mobeta tenê tê de bîn. Tim nazar ino em bi boşqetirî nohiyê din in. Lê doxê destpêkê yanê dîrokê do şer doxê bûye di yonî Tirkiye re molbet derbasî cem me bû. Xwene me got ji heyala pêkhotî ji cem me hebîn ji wekî dibê mezheb cem me hebîn lê ti ferq û cudayî navberê me tune bî em bi hevdu re diîşîn em ji hevdu jî me jin birin me dan hevdu jî zoti di ewê jinan re jî anê zêde malbet fere bû. Xwene me got edet teqelîdên mobeta henin em bên xwezayî mobeta heyê bi kehniyê bi asaratin xwene derdorî me henin em bên kelo jî hebîn di gonê roman re xwene hinkî hatin xerakirin. Hinkî wanê dîrok tebistin nexwestin û derê ew bikin teyî tenqîb jî derdiket, hinkî wanê esaret derdiketin lê tim dixwestin bitebisînin wek navçe esaretê de derketinin em bên yonî kehnîyo de dor û berê me pir bûn, sewil cem me pir bûn wanê xwestin jî jinê mobeto pir ji tebîetê hez dikin, ji xwezayî hez dikin, em bên ji sewila hez dikin terbiye kin, mezin bikin wanê wanê xwe pir xwe bi zîraetê ve xwe mijûl dikirin. Wanê wek navçe jî bi xwe taybetmendinên me henin, adet teqelîdên me henin me got. Wanê jinê me heta noka êd elewî ber heniyê xwe diştandin. Heta noka dayikê min hîn ber heniyê xwe dişînê. Xêrê leno ji destpê de pêkê de wanê biçûk bîn we bîn û heta rojê hero. Wanê li ser erf û adetê xwe min wanê qîzik bi dergîsî bî û okê mêr bikê wanê wê adetê xwe bî ber heniyê xwe diştan. Heta noko hîn xwe mehfeze kir ser wê adet teqelîdê xwe man. Em bên ceme mesela adet teqelîdên henin ceme rojê çarşemê zoyre ceme henin. Di zoyre ceme henin yek Yexmîr de de vê re dibin Yexmîr de de hew jî ji bûy boronê. Boron lê neke milet diçî bergên di wekî dibê wanê ewê xwe ji Xwedê dixwe zer dikir qurban li ber carcê dikin derdikin wanê em dihatin mal boronê li me dikir. Ê din jî zoyretek hebî me digot berbeûş. Ew jî wane î miroz bo î tiştek musîbok der bo to sêri rojê çarşemê em diçîn ber wê zoyretê. Wane çi qo jin, mêr, kol, pîr hebî em giştî bi hevdaro diçîn bi heskanê gund. Ge kî merî me bo cîronî me bo me bi xwe re dibir em diçûn. Wane her kesî qurbanê xwe dikir û mirozî xwe dixwest û em dihatin mal. Wane bi rastî wane baweriyê milet pê hebû. Wane ji wê zoyretê bêtir wane zoti me gok bawerî hebe zoti xwedê mirozo jî dike. Wane wê taybetmendiyê me mobeta hebû. Em bên di mobeta de mesela em bên mihê eşûrê hebû me kitoyî dikir. Dew du roja roje digirtin û me kitoyê xwe dikir. Wane li wê derdorî wê cîrano gî belo dikirin ê bi heskirin. Mesela cîrano dot bi hevdu re heware dikirin. Wane we ferq û cudayî navberê me û cîrano tune bî wane heskirinek bi rastî wane di ew de wane. Me got taban novî mobeta li ser heskirinê mehebe wane nefs jî wê meheba di mobeta de çêkirin. Xewrî Xidir cem e hey. Hew jî sê roja me roje digirt û me xewrî xwe ew sermîsok bîn me çêdikirin. Wane me li me cîrano belo dikir cîrano do me. Wane me got heskirinekî bi rastî wane di mobeta de hebû. Cûtarî wane felah. Dew demey solê kor dike î okê çi wek dejnike jê ro çêkin wek ewkê kitoyî dikin. Mesela ji dew di tûno em bên goş bûy, dom bûy, nok bûy, nîsk bûy, gûz bûyn, beîf bûy, mûj bûyn wenê kunce bûy ilmûm dew di nû temam dikirin me pê vê kitoyê xwe dikir. Dew di roja roje digirtin piştî wê jî. Pê ew çêdikirin, kirtoyî çêdikirin û me belo dikir. Nefs di navçeyê de bîrê ovgîrê hebû. Diçûn wê bîrê jî hew jî dorek mezin bî, bîrek lê bî ji no diçû lê meselen hir û korî xwe çû lê xilos kirin. Meho ke 20 ro em bên pe'lan in, bêdar in der xilos kirin. Diçûn ser kencê xwe ew xwe wanê jin gî li hevdu kom dibîn diçûn û derê kencê xwe derişin. Em bên ke'niyê Zirovkê heyê, em bên Zinorî Îniyê heyê. Wanê di nohînê wanê di gundinê din de jî wek koxrê wononê û derno jî gel hebûn, ov hebû, em bên tebîet ço hebûn, wanê xweş bû xwezayî li ber gundê Hisên mesela em bên ke'ne hebûn. Lê ême ê pir seyran em çûn ku derê yonî Zinorî Îniyê û em diçûn Gemrûkê meydonkê wononê milet ji xwe re diçû wanê heftê rojekê qiçikê xwe dibirin diçûn ji xwe re ber tebîetê ber ovê ji ber ku kor xebat dikin ji hinkî vehesin wanê heftê rokê ji xwe re diçûn etlê ji xwe re ber ço û çem û der.